Silav û rêz xweştiviyan hatî samî me dê bernameyê Mîror pêşkêş kem. Wekî her car serinca hewe bo çend babetan veguhêzim. Welatiyekî di nava pertûkxana xwe de hindek pertûk hene û mêjûyeka gelek kevin heye. Minara Amêdiyê ji 130 dereçkan pêk dihêt û bi bilindahiya 30 metran. Bi qêrî û hewar ajvanên berê li şêxan gazî dikirin û aşê betala welatiyan dan û dikakê xwe dibire aşî. Dubare rêz û silav li hev bin bînerên hêja û xoştivî. Li vê hefteyê jî me komeka fîçerên ciwan û serincrakêş bi hewe berhev kirîne. Li Duhokê kesekî cihekê taybet bi xwe vekiriye. Ew cihê taybet jî yê firotina kel û pelên kevn û dîrokî ye. Ew dibêjît ez gelek yê bi karê xwe dilxweş im. Rojin ez pê saet nehê em tên heta heştî şevê em müstemir em têne ser karê xwe. Yani şûlê diye me nîne bikin. Şûlê me bes ev e. Piştî notoyeke min ferdît ez dikoneka folklorî keleporî li Duhokê vekem. Ev tişta gelekê kêm bî û alemekê jî keleporê Kurdî nenyasê. Piştî min vekirî û min gelek xizmeta miletî kir. Her ecnebî tên, Elmanî tên, Emerîkî hatin. Min folklorê Kurdî yanî saetekê min xwe pê ve mijîl kir. Min bi wa da nyasîn. Yanî li ber gîzê bigir em gotê em çi tişta Hewceyî derve nedibin. Yanî salê berî sed sale heta va sale min gotiye çi tişta em Kurd hewceyî kesê nedibin. Tişta ez hemî erdo bû mitin. Tiştê me yên ev xwe yê Duhokê ye, yê rexê Şingarê hende ca bû mitin, yê Erbîlê hende ca em dikerên. Oxlebet bes tiştê min ê folklorî yê Duhokê ye. Devera Ome ve, devera Amediyê ve, mesela Berwariyê ve, mesela her malekê tiştek hebît, parzînkek, çendik bît, gore bîtin, Sax bît tişta zanî çêketin û ez gelek horî koriya wajin ku dikim ew ê korê destî dikin. Ez bêmê tişta çêkin tînin ez bo difiroşim û hindeka ez jê dikirim. Evil sala not û êkê teqrîben not û duyê min dest şûlê tizbiya dikeş. Ewil min jî nezanî ka çi new e û çi made ye. Hinde hevalên min ê şarezayê dikevin Enî hindek emrê Xwedê kirî hindek yê man hatin nîşan min da min gelek tizbiyê bi çar werq û pênc werqa çêbî min dabî 20 hezara 10 hezara min nezanî. Ji hindek hatin dor zevrîn ku seht kirê ku kîşin hew êla bi xwe dikirî min jina min gote hevalê xwe çawa neve nîşan bidin hatin nîşan bidan gotî newekî hey bênê nacîr wekî doriye ew gelekî bi qedir e meselen ew bes tizbîş new'êş hemiya lawtirê bênê kehreb almanî mixelef enî bêneka geleka qewî he aş madewî ji behirê dertêxin wisa perxînî enî bên wî difirîtin û new'ekî dî heye bênê kehreb polonî ew jî hel behirê derdikevê new'ê madekî ye dede rexê xwe wextê hişk dibît ew bend dikene dermana dî ew em xelkê vêre em tînin kenya tizbî û Gilode û rast gelek tişt jê çêbin ew jî gelek bi qedr e. Bes ew kehreb pîşe qîmeta wî kêmtir e ji kehreba Elmanî eva mixelef. Kehreb Rûsî ew jî wekî benîştekî ye yê dorekê ye yan rihê dorekê çêdibîtin digirîtin. Ew dibêne ebu heşr yanî gelekê keşxe yê dizere wekî hingivînî an wekî mêşa gelek tiştê canê tê de wekî tu bînî dîve dibê eve xir heşere ne tê de dibê xwe saxin hindî cane keşxe ye. Ew jî gelekê baş e. Bo mirovî ew jî qîmeta wî heta 10 wereqa 5 wereqa wê teng ew gelekê lawe. Aşê Meîrka li qeza Şêxan gelekî kevnar e û mêjûweka dêrîn heye. Aşvanê di wî demî de gazî dikirin û digotin hewar e, aşê betal e. Lewmanekê jî xelkî dizanî ku diviya bêtin seredana wî aşê bikin ji bo hêrana dan û dikakê xwe. Aşê mala Emer Qedo, aşê nav gundî, aşê metbexê, aşê mala Pîr Edmanê, aşê Girkî, aşê mala Babê Şêx, tu wê der ra ço coy ço aşê Eyşanê. Ê Eyşanê. Me digot ê Eyşanê. Ez gelek carî wê çoyme xireka bi dewarê Bi dewarê min hevran wê biriye wê derê genmê xwe me digotê hevran. Genmê şûştî digotinê hevran yê arî bi xas. Vê car zemanê berê aşî aşî şol hebû, dole hebû, kezîgeh hebû, avbirî hebû, berê ser hebû, berê bin hebû, şîşekî di binî de bû, Ew şîşa ço binê dolê de, dola binî ewekî darê tuê, metkekî darê tuê î di binî de bû da nav avê de nerizit. Aş asinekî tê de bû î brunzî î faf ne ne Sifrî î tê de bû. Ew biste ço ser wî sekinî û dihat dolê re derdikeft ew ê ya dolabê. Dolabê re derdikeft û digeşte berê serî û perit pê ve bû posik lê heşir kirîbû poskê avê ew dizivirand. Û berê serî zivirand. Ez niho heta nîv saete dî behsê aşê di berê bikevim, bikim, yela xilas bim. Bêje boçî, heş kezîgehê û heta kotelê û ew kotele tijî av bû tikê dê re av çû. Posik bû, mêtirekê, mêtir û rib'eke ye dirêj bû, ye teng bû serê wê wekî boriyê bû. Asinek bû wekî boriyê bû. Ew boriya li milxiye ew kirîbû. Li dolabê, dolaba binî. Ew dolaba bo çî dizivirî, per bil'ekis lê didan. Eva şolê Pîr Peştoy bû bi zemanekî, şolê Elî Muxtar bû Xwedê her du ka bi rehmînit. Ew senetkar bûn. Berê digotin tiştê dinyayê de diviya tu gudera mamê xwe bike. Berê digotin ji milka aş û senetî simtiraş. Ê nû rastî disehl in. Gelek disehlin. Ser karebê şor dikin. Bes gelek ciwamêr dibêjin tamayê berê şê niho çêtir bû. Berê dehen bi dingê diqutat. Dehen, dehenê ê ê danqutê bi dingê diqutat. Û dehenê savara, savarê dikelandî bi distarî dihêran. Me distarek ji hebû. Ding ji min a dîtî. Berê got tameyê dingê xoştir in şiyên niho. Ê distarî xoştir bû şiyên niho. Bes tamayê berê dibêjin şiyên niho xoştir e. Heke niho seheltir e. Xoştir e. Tu dê tixarekê beynê beya aşê ê niho. Tixarekê bi du saeta sê saeta rasendê xilas bi dê hêrî û dê geşêrî û dê îniye derê û bêjînkey ev nexir bêjîng in û bêjînkey û dê rasend du sê saeta rasend sira bigihata dê xirekê xilas key. Ê berê wextê me pênc wezne dibirine aşî, sibê heta êvarî ancax dor digeşte me. Her dema seredana qezaya Amêdiyê dikeyn êkser hizra me li Mîrgeha Behdînan dihê ji ber ku gelek cihên şînwarî li wê qezayê hene. Minara Amêdiyê jî êk ji wan cihên şînwarî ye. Serinca hewe bo vî babetey veguhêzîn. Minara Amêdiyê bingehê wê anku binyatê wê Sê mitra yê fireh e her dîwarekê wê û sê mitra jî yê bilind e. Bilindahiya minarê hemî ve sêh mitre, 103 dereca pêk têtin. Ev minare rojên mêjûya avakirina wê ya diyar nîne. Dîv jêdera tête gotin ku ev li ser destê Siltan Hisên Welî hatiye avakirin li salê 1573 yê de. Minara Amêdiyê giringiyeke geleka cana heye, hunerekê avahiyê gelekê canê tê de hatiye çêkirin. Eger em baş hizret xwe tê de bikeyn, berek bi tenê bo sê kar yê pê hatine kirin. Li rexekî dîwar nîvekê peysk, yê rexê dî stîn. Stîna nîveka stîneka heye di nîveka minarê de ku dîwar û derecê û stînê pêkve girê didin. Ev bere Yiş berê Bazî û berê Kilsî hatiye çêkirin û hatiye veguhastin bo bajarê Amêdiyê û ev minare ya pê hatiye danan. Çi pê nevêtin Mizgefta Amêdiyê gelek berî minareyê hatiye avakirin. Mizgefta Amêdiyê li dîv jêderên berdestê me dibêjin ev mizgefte li ser ser demê Zirideştiya ye hatiye avakirin. Firehiya mizgeftê 25 mitre û dirêjahiya wê 27 mitre. Ev mizgefte gelek cihêt qews pêk têtin. Başûrê rojhelatê vê mizgeftê heta berî çend berî ku bêhte nîşankirin cihê agir helkirinê lê bû. Ev e zivrî teve bo wê çendê ku ev mizgefte ev cihê mizgeftê nûke yê hatiye bikarînan bo ser demê Zerdeştiya û her wesa bo diyanet bo ayînê Mesîhî. Kevinatiya vê mizgeftê çimku li berî îslametiyê jî de ev e hebû li sala 789 li ser destê Umerê kurê Xetabî Xelkê Behdînan yê çûye ser dînê îslametiyê dest ji dînê Ziradeştî berdayîn. Her wesa çûbûne bajarê Mîsil, li bajarê Mîsil ser destê Utbe bin û Firqet Selemî li ser destê wî yê di bisilman bûyîn û û destê ji dînê Ziradeştî berdayî. Gelek ji me ji kevnara ji navdarê me yê di kevnar yê gulê bûyî dibêjin ev mizgefte di wextê xwe de dêr bû. Ji layê Diyaneta Mesîhî ve ya hatiye bikar înan. Ev e bo hindê zivirê te ve ku her ol û ayînek hat bîte Amêdiyê û desthelat kev bîte destî de ev mizgefte ya hatiye bikar înan bo ayînê wî serdemî. Ev mizgefte piştî hatiye avakirin serdest hatiye karînan ayînê İslamê ve gelek guherîn tê de hatine kirin. Guherînê wê bo nimûne eger em bêjîn hinde cih qewsî ne û hinde cih jî wekî sêgûşê ne. Dergehê wî berî ê biçîne jûr ve li dergehê ewil yekem çîne jûr ve du ketê dergehî pêk dihat her dergehek 70 selayek 70 heta 75 sentîm bû firehiya dergehî mitr û nîv bû bilindahiya wî du mitr û 45 sentîm heta du mitr û nîvê bû ev dergehe ji darê mêwê hatibû çêkirin û ev dergehe yê hatiye veguhastin bo Methef el Îslamî Entîkxana Îslamî li Bexda. Her wiha mînbera vê mizgeftê jî. Ji dorê mêwê hatibû çêkirin, ji heşt peyîska pêk dihat. Her peyîskek heştê 40 sentîma ya fireh bû. Ev e jî her wesa ya hatiye birin bû Methefa Bexda ya Îslamî nûke ew jî li wê rê mayî. Xwendina pirtûkê rewşenbîriya mirovî zêdetir lê diketin. Kesekî li qezaya Berdereş pirtûkxanek di nava mala xwe de danaye û di nava vê pirtûkxanê de hindek pirtûkên kevn û dîrokî hene. Ev pertûkxane di zivrî te demekê gelekî kevin, di zivrî te wextê bavê me yê Mehmedê Faris e. Li sala 1936 ê ket ket 84 sal e destpêka kirîna va pertûka ya dest pê kirî. Li salê sîha de û çila de û pêncaha û şêsta de heta geşta sala 97 berdewam yanî hepê çû pertûk ta ne pertûkxanê de. Ayînê zorê tê de. Hemû ayîna ji te girîte ve, ayîna bisilmana digirîte ve, yê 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 felayê tê de, yê êzidiyayê tê de, yê cuya se kayê wayê tê de hey, yê zanistî yê tê de hey, yê zanistiyê giştî zorê tê de hey, yê kiştokalî zorê tê de, yê yasayê bi taybet yasayê li ser Iraqê ev ê dikevin, yê salê bîsta de û sîha de û çila de zorê tê de. Yê zanistî gelek yê tê de hey û yê mêjûyî mêjûyî yê dikevin yê li ser ser Iraqê li ser xaka Iraqê Kurdistanê ya cîhanê zor yê tê de hey. Zorbey kitêbê to not li sedê pitir not sed nata not û pênc sedê xir çapa êkê ne li wa pertûka yê tê de hey 141 sal yê tê de hey berî 1301 koçî yê tê de hey li 1903 yê tê de hey li 1873 yê tê de hey pertûkê dikevnin zorbe hemû dikevnin zorbeyê to xir kevnin û çapa êkê ne. Zor tiştê kevnê tê de hey, tiştê keltoriyê tê de hey. 25 destê pûlayê tê de hey. Zorbey wa ew pûl Ewropî ne. He he destekê wa sedê tê de hişta venekirî ne. 2500 pûl hişta het venekirî ne. Zorbey welatê Ewropî û 338 pûlê dî jî tê de gelek yê nikme yê xomalî ne. Û yê deverê 67 dewlet 67 welata digirî te ve pûlê diva dewleta. Ma bes seyr e, tiştekê bi sebr e. Bêhna mirov e pê fire dibît. Jiyana mirov e pê xweş dibît ku tu çi hindek tişta tu di nav de dibîney dê Dilê mirov pê xweş dibît her wekî tu yê tu wek hate da jî. Yanî mana jiyana kevnî ji gelek gelek xweşî tê de bî. Zor dilovaniya tê de bî. Zir zor sebriya tê de hebî. Tu dê jî ku meselen pertûkekî dibînî an tiştekî keltorî dibînî an yê ewî dî tu dê tu wek hate da jî ka jiyana hingî çend çend çenda ciyawaz bîye dike jiyana me. Jiyana me nûke zora pêşkeftiye bi hemû şêwa bes dilê xweş zorê kêm bî. Giringiyeka gelek geleka taybet em bi va pertûka deyn çimkî pertûk jiyan e. Pirtûk henase ye ku mirov bivêt ku xweş bijî dê dige pirtûkê jî. Belam pirtûkî ji tiya ciyê xwe nik mirove pêlî ne pirtûk hem mirovê re biçî tu xilas bike tu pirtûk tiya bibîte ya yasayê tiya bîte bîte tiştekê serekî bo dadweriyê. Peyama min ew e ku girîngiyeka zor zor bi pirtûkê bête dan. Pirtûk mêjû e bo me hemiya. Pirtûk jiyaneka geleka xweş e. Xweştiviyan ev e ew fîçerbûn yê li vê hefteyê me bo hewe berhev kirîn. Pîviyayê çendê hewe mifayek bi xwe jê wergirtibît. Ta hefteyeka dî û hindek fîçerên serincrakêştir bo hewe berhev bikin, bi xatira we.